Li ser rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê heye pêşhatên siyasî ew guftûgo û diyalog û kengî dê biçin Şamê bi çi awayî dê berê xwe bidin Dîmeşqê gotûbêj dê çawa bi rê ve biçin hewlên ji bo yekrêziya nav mala Kurdî jî bêguman ev hemû pêşhatên ku heye ez li gel mêvanê xwe gotûbêj dikim birêz Emced Osman ku Serokê Tevgera Çaksaziyê li vê derê li Stûdiyê Rûdawê mêvanê me ye. Kak Emced Tu gelekî bi xêr hatî. Gelek memnûn. Bo Hewlêr û bo stûdiyê Rûdawê jî. Spas dikim. Bila em ji pirsa herî giring dest pê bikin. Çi hevdîtin di navbera birêz Mezlûm Ebdê û serkirdeyên Herêma Kurdistanê li vê derê li Hewlêrê çêbûne? Yanî ti agahiyê me tune ne ji bo wêna. Tiştek wilo me nebihîstiye. Û eger tiştek wilo jî hebe em pêşwaziyê dikin û wê cê kêfxweşiyê bî jî li cem me li cem xelkê Rojava jî. Ji ber di zerfek wilo de heqîqeten eger hevdîtinek wilo nebe jî bes di qenaeta me de ihtiyacek bi hevdîtinê di astê wilo bilind de gelek îro lazim e ji bo ji bo rewşa herêmê bi giştî, ji bo rewşa Sûriye, ji bo rewşa Kurdî bi taybet jî. Doran Kalkan herî dawî gotibû eger îdareya xweseriya demokratîk daxwazê bike kadir û şervanên PKK yên ji beşê din dê ji Rojava derkevin, vekişin. Xweserî kengî vê daxwaziyê dike? Yanî ev mijar heqîqeten bûye mijarekî nîqaşê. Hem di ragihandina de hem di hevdîtinê siyasî de û ew jî di qenaeta me de girêdaye bi taybet bi pêşketinê talî ku li Sûriye çêbûne. Rejîm hilweşiye, rewşek nû li Şamê heye, rewşek nû li giştî Sûriye heye û problemek me yê kûr jî bi Tirkiye re heye. Weke Kurd ez bêjim. Deriyê ku mudaxele pê tê kirin îro ji bo Rojava ev mijar e. Ji ber wilo munaqeşa vê mijarê îro wextê gi tê kirin heqîqeten ji dafekî mesûliyetê tê kirin. Çawa em nehêlin Rojava bikevê şerekî di bin va zerae'a de. Ez bi Kurd nerîna xwe ez bêjim. Yanî Îro şervanên ku ji derveyî Sûriye hatin, eger Kurd bin, eger çi cinsî jî bin û bi xelkê Rojava re berevaniyê kirin, şerê DAIŞ'ê kirin. Ev cê spasiyê ne û cê rêzgirtinê ne. Di vê demê de di qenaeta min de biryara siyasî gerek li Rojava bê. Standina biryara siyasî gerek îro hêzên siyasî Rojava, qeweta eskerî kî îro Rojava heye bi hev re wê biryarê çêkin. Muşkîla me îca esasî çi ye? Muşkîla esasî ku ew muessesa karibê biryarekî temsîla hemû Kurdê Sûriya bike ew jî hîn neçûyî serî. Yanî hevdîtin çêdibin, hevdîtin nav General Mezlûm de û di nav şandekî ENKS'ê de jî çêbû. Lê ti pêşketinê heqîqî me nedîtin. Yanî hevdîtina ENKS'ê û Mezlûm Ebdê bê encam bû. Hinek hêvî çêbûn ku ew celîd, ew qeşa şikest. Lê meselen duh jî me dît hinek tesrîhatê stifzazî, hinek helwestên hişk ku şar dîsa irbak kirin, dîsa ew hêviyê li cem xelkê çêbûn, xelk jî piştgîr in. Milet li Rojava heqîqeten piştgiriya wê diyalogê dike, çima ji ber xelasa xwe tê de dibîne. Îro tehdîdat û gefêk îro li ser Rojava milet muhedded e û milet muhedded e li ser xaka xwe nemîne. Ez tiştekî bêjim. Îro gelek wilo asê dibe û zehmet dibe û yanî di lehzek tarîxî gelekî hesas û xetar piştî rûxandina rejîma Esed çav hemû li ser Kurdan e. Hem gef li ser Kurdan e, hem hêvî jî li ser Kurdan e. Ji ber wê qenaeta xwe şexsî ez ê bêjim, a ez dizanim jî gelek niha zehmet e, gelek teheddiyat jî hene lê mesela îro eger xîlafatê Kurdî ez ê wek şar'a Kurdî biştexlim, bibûre. Ez ê ne wek nuxba siyasî biştexlim. Îro eger xîlafatê siyasî em deynin terefekî. Eger meşaklê 15 sala. Îro ez nikarim mişkilê 15 sala û xîlafê 15 sala di 24 saeta de hel kim û ez bêjim ka em biçin Şamê ev tiştekî ne mantiqî ye û ne maqûl e. Eger daxwaz helkirina weqas xîlafata bê wê çaxê bera em zanibin ti hêvî di vê diyalogê de tune. Yek. Di du, ez va xîlafa bidim alî di qenaeta min de îro ferîqek siyasî bê teşkîlkirin. Pênc biraderê ENKSê, pênc biraderê PYNKê, du birader ji Wehdê û Teqedumî, eva 12. Ferîqek siyasî teşkîl bê, mehema wî, mehema wî çawa behs bike elaqa bi Dîmeşq re, elaqa bi Tirkiye re. Îro du tarafa muşkîla me, yek bi merkez re bi Şamê re, yek bi cîranekî ku dixwaze erdê me dagir bike. Ev yek di du, Ev ferîqê siyasî cizek ji wefdekî tefawudî ferehtir jî bê. Mukewînatê dî me re ne, ereb me re ne, suryan me re ne. Em îro çiqasî bi hev re karibin vê herêma xwe Bakur Rojhilatê Sûriye biparêzin, ev ji bo pêşeroja Sûriye baş e. Ji ber îro tewazun tenê ev herêm dikarê çêke bi Şamê re ku cardî nebê hukmek merkezî. Baş. A din tu iznê bidê min. A din ez rê bidim millet. Bila millet dakeve kolana, xwe tabîr bike, daxwazê xwe li cadê bi dengek bilind jî bêje, bê ku ez ecindatê hizbî ser wan ferd bikim. Bê ecindatê hizbî. Bila millet bêje hiqûqê wayî siyasî, qewmî, seqafî çi ne bera dengê xwe bilind bikin, bera deng herê Şamê ev yek. A din partiyên siyasî îro êg gerek cizek ji hel muşkîlê bane, îro cizek ji muşkîlê ne. Bi xîtaba xwe istifzazî, bi xîtaba xwe ku nakokiye çê dikin, ez am dibêjim. Baş e sekreterê PDKSê dibêje gerek HSD bê hilwişandin. Nerîna te ev daxwaz guncayî ye? Na ez ê pêşniyara xwe temam bikim tu iznê bidin. De kerem bikin. Yani ez di qenaeta min de eger ferîqek siyasî hat şeklandin ji 12 kesa neşata hizbî kurdî bê cemidandin heta Newroza bê. Bê sekinandin tenê millet bera biştexile. Bera kesayetiyên ku îro fe'len bê ecindat. Yani yekî wek kurê Şêx Meşûq, Şêx Murşid ne mesela. Bera hinekî alîkar bin bi vî milletî re, lem şemil ji vî milletî re bikin. Bera ev millet jî ferîqê siyasî ku ez dibêjim bera mehema wî daxistina millet bê mesîratê melyonî li Kobanê, li Qamişlo, li Dêrikê. Bera ev millet dawa hîmaye dewlî jî bike. Yani em di wed'ekî de ne bi rastî em ne di wî wed'ê em îro bêjin te dih wilo got, te berî sê sala wilo kir. Ema ji bo pirsa te kerem kir te got ez naxwazim telîq bikim bi rastî. Ji ber min di nava xeftinê xwe de got. Baş. Ehmed Şer'a weke diyar e hatiye ku bibe serokê nû yê Sûriyê. Ew dikare demokrasiyê û yanî rêveberiyeke pir reng ava bike? Îro Sûriye piştî Esed çû. Sûriye niha di merhelet ma ba'd sîra de. Niha sîraek nû heye. Sîra ala şer'iyê heye. Sîraek daxilî heye lê bawer dikim wê netaîcê wê hinekî xirab jî derkevin pêşerojê de. A din di qenaeta min de eger Sûriye neçê eqdek îctîmaî nû Kurd cizek jê bin, hemû mukewînatê dî jî Durzî bin, Elewî bin, Mesîhî bin, Misilman bin bi hev re destûrek nû çênekin, di qenaeta min de ne şexsek wê demokratiyetê çêke. Muesesat demokratiyetê çêdikin. Eger muesesat hebin, siba muesesatê destûrî hebin û destûrek muhterem hebe, Wê çaxê Ehmed Şer'a bê, yekî dî bê, kî bê ew ê jî mehkûm bê bi destûr. Ema eger ji niha ve em bifikirin şexsek wê vî welatî birêve bibê li gor qenaatê xwe, li gor nerînê xwe, wê çaxê em ne behsa dewletek demokratî dikin. Piştî roxana rejîma Esed diyar e ku yanî hinek daxwazî jî hatine guhertin, daxwaziyên PDK-Sê û Mezlûm Ebdê ji federaliyê bûye la merkezî sîstema Sûriyê. Ev guncayî ye bo Rojavayê Kurdistanê? Yanî esasen la merkeziyê. Metlebek esasî ye di qenaeta min de ji gelek xelkê Sûriye re. Û di baweriya me de bê sîstemek la merkezî kes wê neparastî bê ji qebda merkezî û istibdada merkezî. Eger ev la merkezî şeklê wê federalî bê, şeklê wê îdarat bin, şeklê wê çi bê, wê çaxê ku nîqaş vebû ji bo la merkezî yanî tiştekî em bêjin hazir yan jî tenê terefek nerîna xwe ferd bike di qenaeta min de ew wê ne gelekî asan bê lê muhim ew e tebeniya la merkeziyê bê kirin, la merkeziya siyasî. Dih bû me dî li Swêda jî xelkê Swêda piştî hevdîtina wa bi Ehmed Şer'e re bawerim wek redfe'lek bi wa re çêbû, rabû elan kirin ku em la merkeziyê dixwazin. Di baweriya min de gelek teref di Sûriye de îro daxwaza wa la merkeziyê. Piştî yekê Adarê bi nerîna te wê çi li Dîmeşqê çêbibe? Yanî heta wek îro li gor ez dişopînim ameliyet el hiwar yan jî diyalog ez heta niha ti pêşketin nabînim. Tenê ez dibînim soltek heye li Şamê dixwaze hebûna xwe bi cî bike, dixwaze yanî xwe biparêze îro û resailê dewlî û iqlîmî jî dide heqîqeten. Bê tu muessesatê şer'î ê dewletê. Yanî ji ber wê yekê di qenaeta min de rêk dirêj pêşiya me ye. Ev Şama nû rêyek dirêj pêşiya me ye. Gelek baş bê ku em weke Kurd jî hinekî hazir bin, hinekî tecawiza, istifzazata û muhaterata em bikin, wê milet ji me memnûn bê. Gelekî spas bo te. Birêz Emced Osman Serokê Tevgera Çaksazî tu mêvanê me bûyî. Tu bi xêr hatî. Gelek spas dikim. Gelek spas.